Gundê Şibran. Gundek piraniya wî Kurd in, nişteciyê wî ji êla Kêtikanê belavkirîne li ser hin bexçeyan. Di gund de malbatek Ereb heye, ew jî bi zimanê Kurdî dipeyivin. Ev gund bi ser parêzgeha Helebê, devera Babê, dûrî devera Babê ji hêla bakur 16 kîlometr. Nişteciyê gund nêzî 600 kesî ne. Panava gund 1300 hektar e. Çandiniya genim û ceh, nîsk û kemûnê dikin û devernî jî hene çandiniya darê zeytûna û tirî dikin. Di gundê girek kevn heye û şikeftnî tê de hene. Ev şikeft xuya dibe ku ji çanda Zerdeştî û Bîzantî û Romanî ye. Di gundê çalek avê kevn heye. Neşteciyê gund jêr dibêjin çala Romanî hîn av tê de heye. Ev gund ji hêla rojava yê rojavayê wî gundê Tilcer Cerayî ji hêla bakur gundê Mazcî hatî terîbkirin El Amiriya ji hêla rojhilat Terhînê û ji hêla başûr gundê Qubetişîhê bexçak bi ser vî gundî de yê ji hêla bakur bexçê Hemû Derwîşê ana gund û piştî ku pevçûn di navbera Daişê û Kurdêlxurên opozisyona Sûrî de çêbû, gund neçar bûn ku koçber bibin, piraniya wan taybet nifşê xorta çûn bi hêla deverên aram û Ewropa de û kesnî ji Şihêtat ji Dêrizorê hatinê û îstîtan bûne tê de, mistewtenata ava dikin ew û deverên din jî ji Sûrî hatine. Ev mistewtînina îşkencê digînin kesên gund ji bo çêra pez dibin forta çeka de û xaka wan jî erdê wan ji wan distînin û ji xwe re xaniya ava dikin. Ev agahî gihiştin min ji hêla birêz Muhammed Omer El Ahmed ji neşteciyê deverê ne. Ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.